Belê îro roja a sê ye ji nobeta ji ber azadiya serokatî a fîzîkî. Em jî wek TAJÊ me dest pê li vê nobetê kir, nobeta ji bo azadiya serokatî. Îro jî roja dawî ye, îro jî diqede. Yanî çawa heke li her cihî taybet cihê heke fikr û felsefa û paradîgma a Serok Apo tê de hatiye naskirin, li wê derê çalakiyê cor bi cor hatine destpêkirin. Yanî ji ber dîwarê Îmraliyê bête weşandin û Serok Apo fîzîkî rizgar bibe. Lê rixmî vê tekoşîna heke berdewam e heta nîkî roja îro jî tu guhertin çênebûye. Azadiya a fîzîkî a serokatî çênebûye. Xêrî li atarê hevdîtina bi tinê de maye. Lê em dibêjin azadiya ev wext ew wext e wextê azadiya serokatî a fîzîkî pêk were. Ne xêrî hevdîtinê bi tinê jî pêk werin. Ji ber vê armancê, ji ber armanca ke Serok Apo fîzîkî rizgar jî bibe em weke jinê Şingalê û bi pêşengtiya TAJÊ bi hemû coreyê çalakiya em ê dest pê bikin heta azadiya serokatî fîzîkî pêk were. Niha jî me dest bi çalakiya heke ji ber xwendina a Rêber Apo jî bixwende û bide xwendin. Ev çalakî jî hatiye destpêkirin û ev çalakî heta azadiya Serok Apo pêk were wê berdewam jî bibe. Ji ber em vê girîngiyê gelekî em dinê tê. Serokatî gelekî serê xwe îşand ji ber civakê. Taybetî jî ji ber jin. Rexmî vê şideta ke ser serokatî tê meşandin ev 26 sal ne jî nêva çar dîwara de çi carî jî serokatî teslîm nebûye. Eksî wê yekê hîç bêhtir jî mejiyê xwe îşand heta fîsebîl karibe bêjin pertûka binivîsê. Pertûkê dahirandinê serokatî, pertûkê bêjin paraznamê serokatî her pênc paraznama jî hemû jî ser esasê çawa pirsgirêkê Rojhilata Navîn de bête çareserkirin. Ji pirsgirêka jin bigire, bêjin çawa ferd azad bibe, çawa civak azad bibe, çawa yani ji desthilatdariyê heta nikî em bêjin ji azadiyê, ji xweparastinê heta nikî xwerêvebirinê, ji em bêjin azadiya jin, ji zanista jineolojî, ji kapîtalîzmê, ji sosyalîzmê ev çend hemû jî anîne ser ziman bi rêya pertûkê xwe paraznamê. Da em karibin van nas bikin, da em karibin vê rastiyê nas bikin. Serokatî bi kedeka geleka mezin ev rastî nivîsandiye li pertûka de. Da em karibin vê rastiyê em nas bikin, em vê rastiyê bidine naskirin cîhanê re. Vî bê em Serok Apo bixwendin û em bidine xwendin jî. Ji ber wê yekê jî serokatî gelekî qala azadiya civakê kiriye. Em jî weke miletê Êzidî em dibêjin heta nikî Serok Apo fîzîkî azad nebe çi carî jî taybetî jî weke jin em net azad in. Da ke hebûna xwe em biparêzin. Em weke çand nêne helandin. Em dîse jî koletiya a dijmin, koletiya dewletê em qebûl nekin, em Serok Apo bixwendin û em Serok Apo bidine xwendin. Ji ber vê ke jî wê ev tişt her jî wê berdewam be û çalakiyê cor bi cor. Rast e îro roja a sêyê ye ji vê çalakiyê ev çalakî bi dawî dibe lê yanî çalakiyê me yî demê pêşê cor be cor wê bi dawî nebin. Û li vir de jî em dibêjin azadî ji bo Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.